Welatiyên Girê Spî yê ku bi salan ji malên xwe dûr ketine piştî ewqas sal dixwazin serî li malên xwe bidin binerin bê ka rewşa wan deveran çi ye. Lê belê ji ber çeteyên derdora gund nekarîn vegerin malê xwe. Mînak, welatiyê bi navê Ferman Izzedîn Reşo ji gundê Kendalê dema xwestiye vegere rastî êrîşekê hat. Ferman Reşo dema dixwaze vegere mala xwe gefa kuştinê lê tê xwarin. Li gel gefa kuştinê erebeya wî hemû şikandine û xwestine kilîta wê jî bibin. Lê di dema êrîşê de malbatek tê alî Ferman dike û wê diparêze. Ferman dibêje, Me xweste em serîkî bidin gundê xwe û em rastî êrîşekî wilo hatin. Bi keviran li ereba min xistin û gef jî xwarin. Xeyo şebab em îro çine gund Kendalê gundê me. Em çûn em serêk li gundê xexin. Binê vo derbêkî derbê mokînê ne bi keviran û bi çan. Camê mokînê me şikênandin, qopî şikênandin. Kî kilî ji dest me bigirtana me havte moleke ereb ku em molkê em filitandin. Ava derbê mokînê ne gî bi kevira lê xistin.